berê xwe bidin gundê Hizniya ji wê derê Hacîre Xanim li me digere, em binêrin bê Hacîre Xanim çi dibêje. Êvar baş Hacîre Xanim. Êvara we bi xêr, navê min Hacîre, ez ji gundê Hizniya li we digerim. Wele derdekî min heyî min xwe avêtî bextê we, ez hêvî dikim hûn ê ji min re çareseriyekê bivînin. Em gelekî spas dikin ji ber ku tu li me geriya. Ez bawer im mêrê te te ji malê avêt, ne wisa? Erê. Û mesele çi bû? Meseleya bîkînî bû, çi bû? Xwe min ka ji wer meseleyê ji serî dibêj. Te dî ême keçikek me hebû, keçik tu dî emrê bû 27 û tu dî qismetê wê dernediket. Keçika Nûrikê jî ez nizanim ev keçik yanê xwe çer dike û her ro di ro, her ro di ro, her ro di ro, her ro di ro texsiyek tê ber mala wan, texsiyê xerîb, plaqa Wanê, plaqa Mûşê. Min got yanî vana ji ku tên? Te dî min hinekî araştirme kir, di navê te dî keçika wan jî duran fîşek. Ser çavkê wê a quska devê wê goştê tirşikekê jê derdikeve. Min got yanî ev çi ye? Navê keçik bîkînî li xwe kirî û xwe avêtî ser Instagramê. Kî wê li wê derê dibînin dibêjin teq û tên xwazgîniyê wê. Min got ya Rebî qey tiştê we re jê hebû? Min got keçikan de tu jî ji xwe re xwe bavê ser Instagramê. Îca keçik ji bo çi heta 27 saliyê xwe nezewicî? Te dî çend sal berê partî hat got wele qadin got çi got heqlerî. Min got heqlerî çi ye xwe min? Got wele qadin heqlî. Min got qadin heqerî jî xwe min. Got yanî heqê jina. Min got ê. Got ê dî hûn nikare qelem ji bo keçika bixwe li dijî însaniyetê yê. Ê min got xwe min ciya me heqlerî heqlerî emrê bû 65 heta niha heqlerî tune bû em malê bû ciya me li me dixist bavê me li me dixist birê me li me dixist kesî negot heqlerî. Belaş belaş. Wek tu ava kelandî beroşek ava kelandî li ser serê min birjîne û heta min ji Evdilîla re got çavê min derket û Evdilîla hindik mabû qelqilî zî derbas kir. Qudûmê min şikest. Min got xwe min bine ev keçika me wek xezalekê yî. Ser çavê wê wek nanê tenûrê. Nav piyê wê çar bi host 75 kîlo wek çêleka holandî min du sala şîr dayî. Min got yanî ev keçika me xwedî kirî wek xezalekê ez ê çawa bê qelem bidim yanî mesrefa xwe em qas cihêz min jê re çêkin. Min got na wele got tu çawa ji layê xwe re çêdikê tê ji keçika xwe re jî çêkê û got tu heqê te dil keçikê tune. Ya Rebî ya Star ez çûm ca Evdilîla. Min got Evdilîla hal mesele werê partî dibêje êdî qelem tune. Îja Evdilîla xwe perçe kir. Got ez ê ilhez ez ê qelem bixwazim. Û li gund yek kesî qelem nexwast bes Evdilîla xwest. Ê de keçikê belaş hebe kî ye here bi pera keçika bîne. Û keçika me di mal de ma 27 salî ha. Du salê dijî mêr neke nema dihere. Ew ê di stûyê me dimîne. Îja min got yanî vê keçika Nûrê. Ew ya diran fîşek ev keçika çawa diherê got te dî bîkînî. Û min jî got de temam. Keçika min de tu jî ji xwe re bîkînîkê xwe xwe ku xwe bavê ser Instagramê Xwedê mezin heta qismetekî te derket. Te dî berê ne werê bû ha. Berê digotin bira qe kes bûka me nebîne. Xwedê berê çavê kesî bi çavê kesî nedibû. Êdî ne werê. Ez û Evdilîla û Xwedê di nîşaneyê de me ji hevdû re got merheba. Heta şeva ewil jî destê me bi destê hevdû nebû. Te dî me ji hevdû hez kir şansê me hebû. Xwe em ca me dinya giş guher. Xelk dibêje em ê her tiştê hevdû bivînin û em ê werê bizewicin. Bira qe surprîz çênebe. Ha em çi bikin? Îja keçika me ji bavê xwe û birê xwe ditirse. Tirsi wî dibê bavê min min bîkînî li ser Instagramê bibîne ew ê min şer jê bike. Ê me got me ê çer bike çer bike çer bike. Min got keçika min ra bavê xwe birê xwe apê xwe gişa bloq bike û bîkînîkê xwe xwe ku xwe bavê ser Instagramê. Ya Allah heta qismetekî de derket. Me ji yer bîkînîkekî kirî êkî foq li adet. Xwe avê ser Instagramê û hîn du roj neçû got teq. Xwezgîniyekî wê hat. Wî jî bû kêr kêfa min min got ox ev keçika stiyê min nema û wê qismetê wê jî derket. Vana hatin malbatek ji Qersê. Em hev re rûniştin me qehwe mehwe da hevdû filan. Em dikê fatîhê bixwînin. Evdilîla jî tirî ê got wele we me ji ku nas kirî got yanî hûn çi kes in got em we nas nakin got lawkê me keçika we li ser Instagramê dîtiye. Evdilîla got weh got çawa ya hal mesele werê derxist keçikê bîkînî. Îja plana me derket. Rismê bîkînî nîşanî Evdilîla da. Evdilîla sor bû, zer bû. Keçik da got yanî ev keçika ji min re ne lazim û got ca wê jî ne lazim. Ez jî ji Evdilîla hez dikim. Ev bûye du meh me hevdu nêzî ez bêriya wî dikim Evdilîla telefona xwe jî ji min re nake. Hacîre Xanim gelo tu çi ji me dixwaze? Ez dixwazim hûn lê bigerin partiyê têxin arê yanî Evdilîla bi xwe ez pir ji wî hez dikim yanî wê keçik tiştiyê me dima. Bisekine neg de ez dikarim tiştekî bêjim. Erê xwe em. Telefona Evdilîla bide me em ê lê bigerin û em ê vê pirsgirêka te çareser bikin. Hadî dem baş gelek spas. Belê temaşevanê hêja bi rastî jî bûyereke gelekî ecêb bû, niha jî em ê dîsa di derbarê bûyereke ecêbtir biaxivin, ew jî dîsa ji gundê Hizniya. Dibêjin Cemîla li dawetê li bin kiras derpî li xwe nekiriye, deling li xwe nekiriye û ev bûye sedema problemeke gelekî mezin li gundê Hizniya. Em ê niha bi Cemîla re biaxivin li ser Skype, bes beriya wê reklamek.